اندامên hêzagirtiya Niştimaniya Wîlayeta ڤێرجینیا li Amerîka dîzaynekî nîyê maskan drûst kiriye û di wêhêviyê dane ku wekû maskên N95 bin. Ev berheme qalibê 45 biye ew bi xweş bû maskan dihêm karînan. Çunkî belavbûna vîrusa korona bûye gerekên bûna pêdiviyên xwe parastinê û di gel da mask jî kêm bûyne li seranserî Amerîka. Piştî demjimêrekê ji qalibî tînîn der û bi mavê 24 demjimêran li cihekî danîn heta prosesa heşkirinê bi dimahî tê. Roja dîv da hil dikeyin û parçan pêve dikeyin. Neh endamên Hêza Asmaniya 167 ya Wîlayetê rabûye bikarê qalibdan û pêkvekirina parçeyên maskan li Martinsburg, West Virginia. The masks are molded, then they're cleaned, and then the rubber's cut to go into the mask. Maskên qalibdayî û paqişkirîne û ev parça metatî li gel filteran dikevît et maskê da. Me ew di prosesa qalibdanê da dirust kirîne. û ev filterên taybet yên germkirin û paqişkirina hewayê yên HVAC-yên malan e. Filterên taybetin yên ji çend qatan pêk hatîn. Ev maskê ku cihê maskê N95 dikirît, bi Shepard maskê hatiye navkirin. Bi navê zankoya Shepard ya ku ev maskelê dirust kirîn.